Belê li ser rewşa Efrînê jî radiwestin bi taybetî binpêkirinên grûpên çekdar yên berdewam derheqê welatiyên Kurd e li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji çalakvan Mistefa Şêxo werdigirin. Birêz Mistefa hevdema te baş be eger destpêkê de tu ji me re bi giştî behsa herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê bike. Rewş çi ye? Kerem bike. Şev baş te hêja re mamostayê hêja. Belê wek niha raporê xuya kirî di vê demê de gelek binpêkirin hat çêkirin sedemê wê yekemîn jî pace û ferzkirina paca û pere ne. Yanî zanê di mamila de belkî raporê xuya jî kir 280 mal nav hatine komkirin ekê yek bi yek werin girtin her demkê her çend roja 15 digirin, daha digirin, 12, 13 digirin û roj rojeke du roja dêlin pere ji wan distînin û berdidin. Navê 280 mal hatî yanê gund tevahî hatî bi navê Ebû Mehmûd ji fey Mihemed Fatih lîwa lîwa Mihemed Fatih ev Kurda digirin û berdidin. 12 meha da girtin, 15 û berdan û şeşê heyvê da dîsa girtin û berdan, niha dîsa girtinin. Yanî teqrîben heya niha pênci hatine girtin û berdan, bincavkirin. Tehmeta wîn bi hêze Armanc armanc ji em bêjin zêdekirina binçavkirin û revandina welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar bi taybetî niha te got ji aliyê grûpa Mihemed El Fatih ve bêhtir ew welatî têne revandin û binçavkirin. Yanî armanc bi tenê wergirtina pereyan e? Belê, belê mamostayê hêja yanî çar sal in hebûna nehat xuyakirin bi hê bi PYD re ne yanî îro hat xuyakirin. Mesele nemûne yanî hedef armanc pere ne. Ne armanc tiştî din in. Ji ber ku çar sal in yanî yanî gerek ew tohmeta yanî dawî bibe yan çar sal in dawî bibe ev mesela yanî. Yanî ev gundê mamla wê şêweyê ye. Gundê Îska jî Niha wê 12 14ê hatine girtin heya niha ne dest nehatine berdan û hîn li hinek din digerin çar din digerin ew jî ne li ber çav ne ew reviyan in. Lê mixabin gundê Avrazê em hîn li ser gundê Avrazê ew jî nêzîkî Efrînê ye. Va sê roj ne hezar darî zêtûnê hatine birevkirin û hatine dizîn. Ê malbeta mala Derwîş û Xerîb û mala Mihikê hezar dar hatine birevkirin û Fadî yek Fadî Yek ji qiyadê Fadê jê Hemza te ye. Li erdên ber ber avê, ava Efrînê ê gundê Keferdîtê dest dînayî ser bi zorê eke ji xwe re bibê biçînê û bibê. Yanî rewş bi vê tûnî yanî er gundikî ava niha belkî raporê xuya kir li kêla wa tûnî 300 teneke lê xistin. Meselen li gundê Se'riya, Bagê, Bêkê, Bêla yanî ev hemî gund Wac û ferz ew li ser xistin yanî zaraib li ser xistine sê siteneke û pênc siteneke û çar siteneke. Yanî li gor axaftina te û li gorî zanyariyên ber destê we di vê dema dawiyê de bi tenê 50 kes hatine binçavkirin piraniya wan hatine serbestberdan. Ku jin jî li gor li gor raporta me li gorî zanyariyên bi destê arkê digihê jin jî di nav wan kesên revandî hene. Yanî Eger çimar bêjî bi hejmar çend kes hatine vegerandin yan jî em bêjin hatine serbestberdan bo pûre li hember pereyan? Ev ê gund ê gundê Mamila ê gundê Mamila heya niha 25 girtine û berdane. Ew sû pênc teqrîben sû pênc girtine û berdane. Ewan dibin çavê wan girê didin dibin Reco navçeya Reco tehqîq dikin bi wan re 250 dolar didin, 250 dolarî teqrîben nêzîkî 250 dolar didin û dest ji wan bar didin. Em ê gundê Îska di wê jin vêrane heya niha bincavkirî ne heta niha çaresere wan ne xiyaye. Yanî heta niha tişt ser wan tene ê gundê Îska. Lê seyê sê heyvê 11 de xortekî Kurd dîsa hat girtin ji Cindrêsê û ji gundê Hecihesna Kawa Şemsidîn Mihemed ji gundê Hec Hesna ye, xortkî 27 salî ye, ji Helebê vedigere li babê re kê were Efrînê, ji alên şerta eskeriyê ve tê girtin heta niha çareseriya wî jî nexuyaye. Yanî roj bi roj Kurd tên girtin. Ê vedigerin jî tên girtin û ê diçe Efrînê de tên girtin. Yanî roj bi roj wetûnî. Yanî sedem jî ev musîma zêtûna ye. Baş e, yanî di vê rewşa xirab de ku rojane welatiyên Kurd rastî binpêkirinan tên, bac li ser wan tên ferzkirin. Eger em bên û behsa pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe bikin, dixwazim ji te bizanim li gorî zanyariyên te pêl hîn berdewam e derbederên Efrînê vedigerin ser zêdên xwe yan hatiye rawestandin? Belê mamoste Hêja, ew ew vegerîn bûye ramanek stratejî, yanî bûye fikrek stratejî. Ji ber wana Efrînî roj bi rojê vedigerin, rojek çi neye li Efrînî vedigerin. Yanî berî vê roja nehê nehê 11 de çar malbet vegerîn gundê Berkaşê ji Berîtê û ji Helebê û vegerîn gundê Elî Kera pênc malbet. û navçeya Bilbilê. Yanî qisdê me ino roj bi roj vegerîn heye. Rojek çenkê neskiniye. Lê carna em didin rêgehandinê yanî îlamê ji ber ku û carna jî em nadinê ji ber em selameta wan a. Lê roj bi roj vegerîn heye. Rojek çenkê nehatiye sekinandin ji ber ku vegerîn stratejîk e yanî biyo fikrak. Fikrak ino vegerin ser xaka xwe, axa xwe, texyîrê demografî nehatiye gewrandin bi rixmî ew dixwazin Ew dixwazin yanî çete dixwazin ew yek ji tenê venegerin. Yanî ew fesaîla wê tehdê li Kurda dikin, di daraya wê lê dixin, binçav dikin, gîdî hemî tişt şêwî dikin serê Kurda lê mixabin Kurd bi îrada xwe yê mekin vedigerin ser axa xwe. Zor spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te da me.